Belê li dijî van kiryarên hêzên ewlekariyê li Til Eranê, xelkên Hesekê, Qamişlo û Dirbêsiyê bi çalakiyên cuda ev yek şermezar kir. Her wiha daxwaz hat kirin ku bi awayekî lezgîn lêpirsîn bê kirin û berpirsyar werin cezakirin. Di serdgirtina Hêzên Ewlehiya Giştî ya Hikûmeta Veguhêza Sûriyê li ser Til Eranê de jinên Kurd hatin îşkencekirin. Ev bûyer li herêma Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê rastî bertekên tund hat. Endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Aldar Xelîl li ser mijarê ev daxuyanî da. Girtin û binpêkirinên ku li dijî sivîlên li Til Erran û Til Hasilê diqewimin, gefeke li ser aşîtiya sivîl û hewldaneke ji bo ferzkirina desthilata bi zorê pêk tînin. Divê ev binpêkirin bi dawî bibin, girtî werin berdan û lêpirsîneke zelal ji bo darezandina sûcdaran were vekirin. Pêwîst e sivîlan werin parastin û her hewldanek ji bo koçberkirina bi zorê an guhertina demografîk a ku Kurdan hedef digire were redkirin. Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê jî li ser heman mijarî daxuyaniyek da. Meclisa Sûriya Demokratîk serdegirtina malên Til Eran û Til Hasil şermezar kir û wiha lê zêde kir. Ev kiryar li dijî perensîbên serweriya qanûn û mafê mirovan e, ne li gorî peyvejoya veguhêz e. Divê peyvejoya veguhêz li ser bingeha edalet û hemwelatiya wekhev bi rê ve biçe. Nabe ku bi hicetên cuda pêkhatiyên Sûriyê bigirin. Li Qamişlo jî Meclisa Jin a Partiya Yekîtiya Demokratîk bi daxuyaniyekê binpêkirina li Til Eran şermezar kir. Meclisê diyar kir ku ev polîtîka derfetên avakirina baweriyê di navbera welatiyên Sûriyê de têk dibe û parçebûnê kûrtir dike. Meclisê bang li aliyên peywendîdar kir ku li hemberî van binpêkirina bi erkên xwe yên qanûnî û mirovî pêk bîne. Her wiha rêxistina jin li bajarê Hesekê ji bo kiryar û destedirêjiya jinan li Til Eran û li Til Hasilê daxuyanî dan. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku destdirêjiya jinê binpêkirina mafê mirovan û nirxên exlaqî ne û tu hinceta wê nîne. Her wiha diyar kirin ku bi vê yekê destdirêjiyê li tevahî rûmeta civakê dikin. Di şer de nabe ku jin bibin hedef. Jinan xwestin ku lêpirsînek serbixwe were vekirin û sûcdar werin darizandin. Ne tenê li Hesekê, li Dirbêsiyê jî Kongra Star li navenda bajêr çalakiyeke şermezarkirinê li dar xist. Di çalakiya şermezarkirinê de bang li aliyên peywendîdar hat kirin ku parastina welatiyan bikin û hemû cureyên tundî û kiryaran rawestînin. نحن مؤتمر ستار بناحية تل تمر ندين ونستنكر. Li Til Temirê jî Kongra Star daxuyaniyek da. Kongra Star tê de destnîşan kir ku ne pêkan e pirsgirêkên Sûriyan jiyan dikin, biriya hêz û kiryarên paşguhkirinê bên çareserkirin. Berovajî vê divê ew bi perensîbên hevkariyeke hiqûqî û wekheviya di navbera welatîbûnê de pêk were. والانتهاكات التي طالت النساء والشبان بينهم والدة مسنة بما. Bi heman armancê li bajarê Zirganê bi beşdariya jinan, rêxistin û yekîtiyên jinan daxuyaniyek hate dayîn. Di daxuyaniyê de kiryarên li dijî jinên li Til Eranê hatin şermezarkirin û hate gotin divê maf û rûmeta jinan were parastin. مبدأ لا ينتقص منه تحت أي ظرف وأن.